Rojbaş Kurdistaniyê nêja sernavê çarpel medya û hevkarê xwe Henîfî Turan silav û rêz. Bi hêvî îro em bi hev re bernamekê xweş derbas bikin, em dest bi mijara xwe dikin. Temaşevanê nêja mijara me ya îro rojeva Tirkiyê, Kurdistanê û siyaseta Kurdayî. Îro em ê bi mîvanek xwe yê hêja vê mijarê binirxînin. Berî ku em dest bi nîrxandina mijara xwe bikin, dixwazim ji hevkarê xwe Henîfî Turan re xêratinê bêjim. Merhaba Keko. Hêvî dikim tu baş bî. Wele spasa bi tu çawayî li Diyarbekirê baş bir dawê daye. Kek Henîfî îsal milletê Kurd li Bakurê Kurdistan seranserê Kurdistanê lê bi taybetî li Bakurê Kurdistanê Newrozek serkeftî derbas kir. Vê heftê di rojeva Diyarbekirê de di rojeva Kurdistanê de çeyê destpêkê em te gudarî bikin û em dest bi nîrxandina mijara xwe ya bi rêzdar Mehmet Ural re bikin. Fermo Kek Henîfî. Silav temaşevanên hêja hêvî dikim ku em demeke xweş bi hev re derbas bikin. Beriya ku ez derbasî mijarên ku li Diyarbekir û li Bakurê Kurdistanê tên axaftin min di sê mijar ji we re amade kiriye. Beriya ez dest bi wî bikim, ez dixwazim bînim bîra we siyasetmedar û welatparêzê Kurd Mahmûd Ar di dîdiyê adarê da jiyana xwe ji dest dabû, başiyê çend roberê li Stockholmê hat binavkirin. Ez neşaşibim gere wisa ve. Îro jî li Diyarbekir heval û hogirên wî û siyasetmedar û rewşenbîrên Kurd li Diyarbekir li mala şînê ya Sêwrekiyan, Komila Sêwrekiyan ku ew Diyarbekirê dibêjin Polatlar li wê texmîn dîne. Li wirê wek ji bo ku wî bi bîr bînin û ji bo xatirxwestinê li wirê wê ji saet ji dehê îro û hetanî çarên piştî nîvro saet çara wê bimeşe li wirê wek şînekê danîne. Ez bixwe jî ez ê beşdarî wê bidim heman piştî bername ez ê herim. Ez sersaxî û sebir ji malbatê re dixwazim, ji heval û hogirîn wî re dixwazim bira serê wana sax be û serê milletê Kurd sax be. Belê ez êdî dikarim piştî vê ewkê ez dikarim derbasî mijara bibim. Mijara yekem Newroz e. Bi rastî Newroz îsal li Bakurê Kurdistanê li gelek deveran hat pîrozkirin. Gelek aliyên siyasî wan pîrozbahiyan birê vebirin. Tabii tamamê dinyayê çavê tamamê cîhanê li Diyarbekir bû. Newroza Diyarbekir jî gelek qerebalık bû. Yani bi girseyî Newroz hat pîrozkirin. Ez dixwazim viya ji temaşevanan re bêjim. Her çiqas wê mitînga Newrozê HDP jî birê ve dibe. Milletê Kurd ne ji bo HDP û filan beşdarî wê mitîngê dibe, wê pîrozbahiyê dibe. Ew ji bo ku Newrozê wek nirxekî xwî netewî dibînin, ji wê bonê beşdarî wê pîrozbahiyê dibin. Tabii di pîrozbahiyê de hinek tiştê nexweş jî derketin. Çi bû? Dewlet awayekî neyênî li hember milletê Kurd tevgeriya kesên ku cil û bergên Kurdî ên mehellî li xwe kiribûn nehiştin ku ew têkevin qadra Newrozê û wan girtin. Gelek însan hatin girtin. Nêzê 300 kesî hatin girtin li gor amarên ku baroya Diyarbekir dide. û di nava wan girtiyan da wayê hevalên minî ewkê wêneyên wan hanîn di cêwîkên 5 salî li Bismilê li navçeya Diyarbekir Bismilê ew diya xwe jî dixwazin tevlî Newrozê bibin û li wir
polis nahêlin û wan cilê ku li wanin dînin xwarê ji wan dikin û wan û diya wana hiltînin divin qereqolê bi rastî li mafê polîsa tune ku zarokê 5 salî bibin qereqola û ji bo îfadegirtinê û filan û bêvan li gor Baroya Amedê dibêje ji 12 saliya kêmtir ne ji bo şahidiyê ne nizam ji bo çi tiştî polîs nikare ewlekarî nikare zarokan bibe navendên xwe. Lê belê dewlet bi awakî metîngehkarî li Bakurê Kurdistanê tev digere û bi rastî dixwaze ku nirxên me bin pê bike. Zimanê me qedexe kirine, zimanê me ber têkçûnê ew têr nake încar dixwazin ku çanda me jî têk bibin. Di çanda me de jî di serî de ewlê cil û bergin dixwazin cil û bergên bav û kalê me bi me bidin ji bîrkirin. Hincet ewan jî dibêjin van cil û bergê an ê rêxistina terorê ne. Bi rastî evana tiştê ecêb in. Diyarbekirê jî li ser viyanê gelek nerazîbûnên xwe êşan dibin divên bavo wallah PKK tinebû jî ev cil hebûn, ev cil û berg hebûn. Yani devlet virat ke resmen devlet tiştê nerast dibêje û dike hincet û ji bo ku pêşî li çanda me bigire û çanda me bide ji bîrakirin va tişta dike. Ez bi tenê dikarim viya bêjim di vê meselê de min viya dît ku ger ku mesele nirxên netewî bin ku nirxên netewî werin holê Kurd ew ê piştgirî bikin. Bira dengê min here siyaseta miletê Kurd ê Bakur jî divê ku li nirxên xwe netewî xwedî derkevin ew ê miletê wan bi wan rabe. Ez dikarim viya bêjim. Mijara minî didiya şerê Ukrayna û Rusyayê ye. Bi rastî wayê hîndî mehek temam bû şer pir dirêj bû û wisa xuya ye tiştê ku Rusya dixwest ku bi dest bixe weka ku hê jî bi dest nexistiye û Zelenskî û ekîba xwe û tevî miletê Ukraynî ve jî li ber xwe didin. Tabî gelek wendayî hene û Ewropa jî bivê nevê di nav tirsekê de ye. Divê gelo wê Rusya bi Ukrayna bi tenê bide seknandin ya wê şer ji wir jî dakebe Polonyayê û Romanyayê û her wiha welatên NATOyê ên dina. Tabî ew bixura mümkün e ku şerê cîhanê jî bîne. Li ser wî civînek NATOyê hebû. Erdogan jî beşdarî wê civînê bû. Tiştê ku bala xelkê Bakur dikişîne dibêjin Biden hema wisa merhebatîkî da Erdogan û ew qas pêra te hevdîtin nekir. Ev yanê jî weka ku Erdogan bi viya aciz bûbe û weka ku hinekî ew jê çûve yanî ji prestîja wî hinekî mehiya ye. Wisa xwane dike. Li ser vana vê mijarê bi vî awayî tên xeberdan tabî ev şer li ser temamê aboriya cîhanê bi awakî neyînî tesîr hêşan dide. Bi taybet genim û rûnê gulberoja. Ew piyasa wî hinkî dijî bilind bû û tabî di pêra piyasa petrol û gaza xwezayî jî pir zêde bûye. Ez hema ji virê derbasî mijara Sisiya bibim. Mijara Sisiya jî aboriya Tirkiye û li Bakur xelk di çi rewşê de ye. Bi rastî ji xwe aboriya Tirkiye têk çûbû hê şer dest pê nekiribû ji ber polîtika tifaka Cumhur ku vêga di iqtîdarê de ye. Yani ji ber polîtikaya wanî aborî Türkiye ji xwe di alê aborî de têk çûbû. Yani dolar di navberekê de hê şer mer tune bû çû hezar hetanî 20 lîrayî jî yani yek dolarekî. Vê gavê jî wayê pazdeh ye ama bêje pazdeh ye. Ev yanê ne ji şerê Ukrayna bû. Ji xwe ji ber polîtikayên aborî ên çewt ên Erdogan
کو او بخود ویژه از هر تشتی زانم او بیجه چه جی اوان کسین کو ده امروی دانه و دخبتن اوان امروی بجیتینن او جی تشتی کو جی فهمنا که جی خود کنناوه و بوی اوای مالی ملت ترکیه تبی خراکر لدیاربکر جی از دکارم بحثا چند اوکا بکم سازیک بنابه ات باlık kurumu heye sazia goşt و şir ez du sabêjim sazia goşt و şir goşt evkawiye nirxê goşt kir notu di do û li piyasa taybet jî goşt bû 130 pir ba yani hê di sê mehberê min bi şêstî bi şêst û pênca bi pêncî û pênca me goşt distin çû 130 wisa xwanê dike bi rastî kesên ku êdî bi ew ücretê wan daxistîne hin dikin ew ê îndî nikarbin goşt jî bixwin wê rojê min ji keça xwe ra got min got keça min wala em nok moka bixwin di wan da jî proteîn heye hergav îndî nikarin goşt bixwin em jî nikarin ez li însanekî nihayetinde xalî nîşim yani ez wisa bêjim yani her tişt bi xwe re biha kir ev krîza aborî her tişt em bêjin dîsa li Diyarbekir bi tenê li Diyarbekir vê gavê ew ji bo hata dina nava bajêr nirxê heqê rê bûye 4.5 yani sê mehberê dilî re bû vê gavê di qatî wî zêdetir e yani gelek zêdetir e wê halê miletê Kurd bi rastî li Tirkiye pir ne baş e di alê aborî da di nav perîşaniyekê de ne di vê navberê de ez dixwazim mijara dawî ez wermê mijara dawî li Diyarbekir pêşengeha geştiyarî û gastronomiyê çêbû ji Başûrê Kurdistanê jî şandeke dibin serokatiya waliyê Hewlêrê gelek saziyên em bêjin ê aborî ew û hin saziyên dinê pê re hatin beşdarî vê pêşangehê bûn û di wir da ew kê jî ziyaret kirin ew jê re dibêjin çawa bêjim jûra jûra ticaret û pişesaziyê em bêjin wan jî ziyaret kir serokê wê Mehmet Kaya û walî axaftin kirin Mehmet Kaya di axaftina xwe da gelek tiştên balkêş got yani got em Başûr jî weke mala xwe dibînin ev ra jî Diyarbekir jî mala wê ye û van sînorê Sunî ên çêkirî ku di nava me da 100 sal berê hatine avakirin em dibêjin ku gere ew sînor em rakin em bi hev re pêwendiyên aborî û ew deynin yani ne di alê siyasî de got em rakin yani di alê aborî de em rakin bi rastî vana tiştê balkêş bûn û pêwendiyên bi vî rengî ên navbera perçeyên Kurdistanê jî girîngin divê ku evyanê jî meriv nirxekî bide van pêvendiyan di wê navberê da rêzdar Ümit Xoşnav parêzerê Hewlêrê Partiya Sosyalîst a Kurdistanê ziyaret kir û di wê navberê da hema aynî qatê da navçeya HDP a Yenîşehirê hebû hema wisa li ser piya çû ji wan re jî merhebatîkî da û bûya wayî derbas bû ev yanî cihê şanaziyê ye bi rastî di nav Kurda da ez wisa dibînim yanî bira em bêjin
karsazên me her çarperçeyan ku bi hevra têkevin pêvendiyan ew ê miletê me hinkî dijî nêzî hev bibe. Ez dikarim vana bêjim. Spas ji bo ku te vê firsendê damin. Gelek spas kek Henîfî malata baş boy vê nîrxandina te hêja. Bi rastî bi Newroza îsal destpêkê jî min got mesajekî gelek girîng da û bi sedan girtî û qedexeya ser cilûbergiya hebû jî dîmena Newrozê hêviyê xurtir dike. Qadên Newrozê ku wexta mirov ji derve jî dişopîne mesajek dide ku divê siyaseta tund û tujiyê kes nikare rê li ber azadiya me bigire. Em Kurdin welatê me Kurdistanê û em ê welatê xwe azad bikin. Ev jî hêviyê xurtir dike. Ez niha ji hevalê re jî rica bikim bira mîvanê me bîne ekranê û em dest bi mijara xwe bikin. Temaşevanên hêja mîvanê me îro di tekoşîna sivîl û demokratîk de di xebata mafê mirovan û partiyên legal de kesayet û kînastirî ye. Mîvanê me hêja Mehmet Ural e. Rêzar Mehmet Ural serokê dîta me ye. Kek Mehmet tu bi xêr hatî? Xêr hatî keko. Gelek spas sağ ve sınav işler sıra şu kek Henîfî û guhdarê azîzar sınav ji were hemiyara gelek spas merhaba. Kek Mehmet berî em dest bi sohbeta xwe bikin dixwazim bi kurtasî cenabê te xwe bi temaşevanên çarpel medya bide naskirin. Mehmet Ural kî ye? Ji Kurê ye. Ji Kurê ye. Hinkî Çikarî dike çikarî. Kek Mehmet ferma te nas bik. Birayê delal ez ji we ez jî yekî fena bûm ez jî xortkî ez xort wexta wela ez xort bûm me fena bûm. Lê ber ez yekî niha ixtiyarim. Ez bi rastî ez ji wêran şarê me lê berê min li Swêrekê mekteb qedand. Dura çûm İstanbulê min mektebê qedand. Bi rastî Kurdîtiya me ez wa karim bêjim. Xortaniya me ez xort bûm bi bavê xwe re diçûm cem fayek bujak. Ya bujak hem hevalê bavê me bû. Dostê hebûn hem jî awqatê malbata me bû. Ez pir cem çûme cem hatim ez xort zar bûm. Xortûm li orta xwe de bûm. Me kulîtî ji wan ji bavê xwe ji rehmetî fayek bujak me çîkir. Wê wextê de ez li nav Kurda da bi rastî ez hinkî kêfxweş bûm û heyecanam jî hebû. Dora ez çûm İstanbulê rûya çûm İstanbulê mekteba bilind. Ez wêrê çûm bûm endamê Dedeko. Yani şundak li ber xwe nedîzetî. Ez Dedeko yani dermiş doğu kültür ocakları wê Kurdê İstanbulê şaxa İstanbulê vekiribû. Sala wan qediya bû ez rûya çûm İstanbulê wê rû ez hîn neçûm derkê raketê çûm bûm endamê Dedeko. û dora jî mesela Dedeko'da tabii wê sıkıntuma 12 Mart Adarê yani 2007 da tabii işte tişt hadiselê me neyse ne mesele de wê mesele şunda mesela Kurdistan tüm bi rastî belki em bibençi xebata me jî goreyî zanetiya me goreyî zanetiya me dirav hebû. Dura mektep kalan em dahatın şike ele Diyarbakır'ın o deminim. Diyarbakır ez bûm şaxa ihada mafê merova ez bûm serokê şaxa ewlî mij şaxa Diyarbakır'ê de Amedê muava kir serokê bûm 3 sala û dura şaxa tî yani em bibêjin Türkiye İnsan Hakları Vakfı ew jî endamê wê demerazderê wê ez bûm lê Ankara'ya ek jî ez bûm. 13 sal jî ez endametiya rêberiya wê de ez bixebitîm. Dora jî ez bûm serokê oda em bibin şewirmendiya em bibin takipler olası malîmişa olası ez bûm malîmişa olası bûm serokê wê dora 15 sal jî me û meşand. Her neyse yani tiştê vakî me meşeb ez bi rastî mesela Kurdîtî de mesela
şeste ezde pejdan le beri goreyimi gorey zanatiya mişi birastin ki kedu çıkamış diye yaz bağırdıkım eğer dedi mesela rüye derbas bu say derbas bu eğer kedik metde av taskava metde ise dünyada asper kefoşların malava sahibi gerekspes. Kek mebet dve meri des nişan bike u rojdi were dve meri pesna ketkarên doza Kurdistanê bike donzoyê îlonê em li girtîgeha Zîndana Amedê bûn di ew şertên dijwar de gelek jara cenabê te alîkariya girtiyên siyasî alîkariya me dikir divê wext hatiye divê merî wiya jî bibêje tu havalê roja teng e ev mijarekî din e Kek Mehmet lê te tiştê te kêm got zêde nekir gelek xebata te divê mesela doza Kurdiyê heye Kek Mehmet em dest bi sohbeta xwe bikin Ez karim viyaj bêjim devede nuha ve nuha jî ez serokê dîta me yani lewanda lokal civaka em bên Diclê dîtam Dicle Toplumsal Araştırma Merkezi yani lewandaki fikriye ez niha serokê mi 4 sal serokê mi anha ez vê serokêtiya vê dîta me dimeşinim ez bawer dikim insanê me gudar dikin insanê me alaka pêvî jî dîtam jî yek tiştê herî başî çê dike ez meşavê jî ez bawer dikim em dişopînin keko em dişopînin dîstandin em dişopînin spas malata ava awê jî Kek Mehmet destpêkê zatî bi cenabê te wek serokê dîta me da naskirin û baş bû ku cenabê te got Kek Mehmet em dest bi sohbeta xwe bikin Kek Mehmet rewşa Tirkiyê wexta mirov lê mêze dike ji alî aborî ji alî demokrasiyê ji alî mahfê mirovan Tirkiye di tengasiyekî mezin de gava dikek henifî behsa rewşa Tirkiye rewşa Bakurê Kurdistanê û bûyera kir êdî gel li hember ew bihabûyîna nîrxên xwarina vexwarina li hemberî bihabûyîna benzînê kel û pelên dina gel we reaksiyonekî nîşan dide Tirkiye wexta mirov dişopîne di siyasetê de hundir de ketî tengasiyekî pir mezin lê divê qonaxa dijwar de wexta mirov bişopîne ev şerê Rusya û Ukrayna mirov kare bêje wek giha hawara Tirkiye û serok komarê wî lê piştî hatina Joe Biden ya ser hukm bû serokê Amerîkayê Tirkiye di raya navnetewî de îtibara xwe wenda kir lê bi vî şerî dixwaze ji nû ve prestîjek qezenç bike lê gava dê Kek Henifî jî behs kir di wê hevdîtina NATOyê de Joe Biden dîsa pir zêde alaqakî nîşanî wî neda lê firsetekî baş ketî îro destê Tirkiyê wexta mirov bişopîne cenabê te ji alî aborî ji alî demokrasî ji alî mahfê mirova û ji vê firseta vê talî rewşa Tirkiyê çawa dinirxîne ji vê firsetê gelo Tirkiye kanê ji siyaseta xwe ya tund û tu jî vegere û dîsa dest bi gav avêtinên erênî yê çareseriyê bavêje em te gudarî bikin Kek Mehmet Birayê delal ez karim babêjim yani Kek Henîfiyê zaten kala aboriyê kir ez pir naxwazim çi bim lê aborî bi rastî jî Tirkiye aniha tengesekî pir mezin daye yani tişt sêkat çarkat buha bûye û rastî însanê bi keda xwe derbas dike jî hêdî nikanin rastî jî nikanin helekinan bi mala xwe yani ez jî dibînim ez gudar dikim hele li Anadolu'ya hin pir insan pir tengası değil ha insanın beni embi kurda insan hin ve bu dura ki tekilan bevrahi ki arikariyan bevrahi le böyle insanı bajarı mezin tu bavar bu ki bir şey demini kes zan bir şey net yatıyor yani Türkiye anha da buraya da revşik pir haterdayı pir xarabdayı evet çabmeş nizam ez bavardım devlet cizanı hükümet cizanı le böyle muhalefet cizanı
Ama anha Serokê Êdîmeşînên Türkiye, Serokê Türkiye, yani partiya em AKP, bi rastî naxwaze vê desthilatiyê deyne ji bikate li berê heya ku bimeş en zanim. Yani aboriye pir xetere fiyatê tişta pir mezin bûnin, pir zêde bûnin, sêkat çarkat bûnin. Em mesela li welatê ve em bibêjin herema me pirê wê em bibên cotkarin, cotkarî jî bi rastî em bibêjin mazot işte zibilê em bibêjin toxumu wekî dijî tu çi bêje sêkat çarkat bûye. Li berê derdê avê av tuneyê av heyî jî ji bin erdê dikişînin tedaş em bibêjin elektrîk kurumê bi rastî zulmük mezin dayî ser vê cotkara û rastî cotkarî mesela bên Ruhayê Diyarbekirê jî pir jî acizin li berê hêdî dibe ya hestî kêrgeya hestî kêrgeya hestî li berê çima heya ku bimeş en zanim ne tişkî baş e heya ku en zanim li berê ne mümkün wa bimeşe. Ya şerê Rusya û Ukraynayê dijî ra bû em bibêjin bû mertal ne bû mertal. Şerê Rusyayê Ukrayna anha Türkiye dixwaze vî şerî bi navê xwe rawestîne ya rawestina vî şerî da şuan tişkî faydakê bibîne ew jî hinkî zor e. Çünkü Türkiye em bibêjin welatekî em bibêjin deştek a çandiniyê bûn a genim bû a nîska bûn a ce bûn li berê va çend salê dawiyê siyaseta Türkiye cotkarî kuşt. Türkiye ji Rusya'ya ji Ukrayna'ya genim tînin. Yani dünyayê Ewrê ew li vê coğrafiyê li Mezopotamya genim ajot hatî ajotin û rastî jî merkeza embara em bibêjin cotkariyê a genimê ama Türkiye maalesef em bibêjin ji Rusya'ya ji Ukrayna'ya genim tîne. Anha jî tengesek mezin ketî bawan fiyata yani bibên buha genim dukat sêkat her zêde jî bibe heya ku bimeş nizanim li berê di siyasiyê da Türkiye'de vê ki eger Rusya û Ukrayna li hev were li hev hatina wê bi keda meyên ew ji xwe ez bawer dikim ya ne rast e dinya ji vê kabûl nake bi rastî eger Rusya û Ukrayna li hev were jî wê çayê Rusya nûvê ji Türkiye re çi bêje em biya nizanin. Rusya fena belê li Türkiye wê mêze neke. Çünkü Rusya Türkiye pir bawer dibû دوت لهمبر ناتو دركه ناتو رد بكه مرا ريكاري بكه او جينا وتركيا او جينا كر بحرد الطرف اجي انكي باقلي كر اما tabii bakliya da haya kurmeşini zanım Rusya bir kabul bükünne ki emyan zanım yani ki rasi gore mişi per emni kanı beje vabi ya siyasete Türkiye propaganda Türkiye yani ne perçike az bağırdım Türkiye bir da var em bejin ki hoş ya desteklemezin bu zor çünkü Rusya lehber Türkiye ticari ne mümkün dostane var be dilu ve bavari avabık zor başlar. Az fazla da bir da tek evin haberi az tişteki vekim peşate gelo siyaseta Türkiye a abori vek cenab-ı tecid veje ber tek çune dadçe duvarê siyasî da en ko Türkiye idare dikin yani ittifaka cumhur pêvendiyên navbera wan çawaye û pêvendiyê navbera wan û xelqê çawaye em zanin ku hinek dibêjin ku nizanim çiqa tiştê fermînînin dibêjin ku piştî ew Furqan Waqfê ku êriş polîsa bir ser wan û wan jinê sergirtî bi jopal wan xistin û filan nava Erdoğan û Soylî xerabiye ji wê bonê Baxçelî got Soylî wek paşnava xwe însanekî Soylî ye vî awayî da dixwazim pala tepkişîn bi ser wî awayî jî tê çi bêjî çi ye navbera wan da bravo askarım wa bêjin ne dadişin yani bi rastî em bêjin hûn ji min çêtir zanim ve 20 salı AK Parti yani
Serokatiya Tayyip Erdoğan Türkiye destinatarı. Beri Serok Komar bu dura beri Serok Komar bu dura Serok Cumhur Anhaji Devlet Bahçeli tekila ki ittifakı embejin dahi hardı tevdi meşinin leberi ez kanun vabejim Salih Avuli Vata AK Parti bir seri hutani iktidar bu meşa Türkiye rastı yektiş diye gaviye baş aviyetin gerek aborici işte baş aviyetin işte siyasi baş aviyetin işte vakiticiyiz embejin adalet hukukçi işte çekirin leberi dura vat işte çekirin vat işte her baş çekirin kış bir test yok şey ölbaşandın veya bir sarı daviye biçi avayı ki biçi fikri biçi ramaniket ve ittifakı en zanım yani ihtiyaca gücü ne bu pratik ittifaka Devlet Bahçeli Cumhur İttifakı ihtiyaç ne bu leberi kevi Tayyip Erdoğan şan dek rek yani rek xrab xater azın zanım leberi ve bir sarı daviye da Revşa AK Parti u Türkiye katla başı ha tüdbeje siyaseti Türkiye de her avıyla başı hukukuyla başı adetle başı meşa hükümetle başı yani hesaplıkta mesela emzalın ki Furkan Vakfı dindarı bu seroki veji meleki dindar ki ben tarikatçı jinet ya ki vay fena diyor bavi meva dindar ki seri hotelini diyor ki tarikatçı lebeli endam veji bilekçi gücü gırtinin gücü embejim chicken ne fena medya moderneji yani chicken lebeli eli xsınji polis eli xsınji evji sergirtinin yani evji fena bir emji dindarın yani ben dindara xsın dindara zulüm kirin ya tabi haya kurmeş en zarım ez kanun vabejim veya Allah'a AK Parti de ben kayyuma MHP'den. Ez kanun vabejim çünkü MHP Allah'a cisedi bin şeş rayı ile Türkiye leberi hükümeli kişilik. Hükümeli hem de Türkiye'deki hem de hükümeli AK Parti'deki AK Partici muhtajı MHP mayı, muhtajı Devlet Bahçeli mayı. Düş zanı ki insan ki muhtajı MHP Devlet Bahçeli binu koda talibi zaten bexeyre nayle. Yani Kozika bexeyre şubatam bexeyre nayle onlar. Ne mümkünü? Leberi mumut ya anha maalesef kayyumiye AK Parti MHP'yi. Bu viyajı mesela ez ve nabere de persekidin cenabete persim hat te gotun ko dedi de meclise de duxazim benda helbjartine ya baraj daxinin anka bahsa sedi haftikin dibin ev operasyona ser Furkan Vakfı ve hevkariya Soyli ve ya Bahçeli یک جه سبب اوه کو وقتا بندا هلبجارتن باراج دا که سدی هفتا دبین بخشلی رستا خواه جاویر بکشینه جه اردوغان را بکشینه تو چاوا شیرووت کیا جه چاوا تیدی تنجور یکو ورا گوتنن en zarım de beleskanı vabejim yani ittifaka MHP u AK Parti ne ittifaka AK Parti u Fethullah Gülen'i. Fethullah Gülen hin derim bu. Devlet Bahçeli hin serdi. Yani belki rastici Fethullah Gülen u devlet Tayyip Erdoğan katandına olan bir şer bir şunluk şey bu ama katandına Devlet Bahçeli u Erdoğan'ı bir hin şer gibi ezbardıkın hin işte harabe çevir. Çünkü Tayyip Erdoğan pert işte huda yani bir vecin rüşma huda desti Devlet Bahçeli. Yani ez bavar nakim zuzu Tayyip Erdoğan Devlet Bahçeli'ye beş gün muvakir tu beminete ez ya per bavar nakim. Yani zor bir zahmetti. Çünkü pert işte bu yarışma bu da desteği zor. Lebeli muhakkak yok şebekati yönü bir süveyi ha çoğu diyor şebekati belki Devlet Bahçeli inki deriz MHP büyük ya çiğdi bes em sen oku bir işin meşinin çünkü avuç fazla bir seri yani Devlet Bahçeli zanı ki belli bir ticaretini yok bir seçime
ne mümkün verin serokatiya Türkiye bike. Ha bir derbaki bitişki çık bitişki komplaki mümkün işte vaçeke belki işte bu. Yani az zu bavar nakim ve haya البجارتني ويبمشين باوردكم اما الجزائر شو ناشي ذاتي بهاف كيفن وهافدو بريشاجي بكن داخل فرم اوكي حنفي بري ام برسا مجرد ديا جنابته باسا AKP و MHP و پیوندی ناوان و وکو جناب وجی باسکر گلجی جوان نرازیه و هر کدچن رجیا وانی ام بجن دنگدانی جی وکا کودناف گلدا کم دوه ایجار املید نرن لهمبر وانجی اتفاق دن هي جشش بارتيا بيكتي نابوي ملت اتفاق ملت قالوا يا جنابته اتفاق ملت او بتش بروجيان دري قارشي خلقي تركيا از باسا مثلا كرداناكم از باسا خلقي تركيا دكم اب ابوري تك چويا ازادي تك چونه ما تبيجي چه نيني تب وگابه بیا پاراوه اقتداره اینجا ایکو دخوازن و اقتدار به دست بخن یعنی او اتفاقا دن گلو او چه پیشکشی ملت بکه و دکاره و بسرکوه امزانن که او جدوین یک آلو یک ملت و یک بینا هبن یعنی از بحثا کرداناکم مثلا کرداناکم بله ده که راستی اتفاقا جمهور zaten em gittiği dağına emzanı şavadı demeşe emzanı. اتفاقا milli ji rastî serokatiya em CHP demeşinin. Leberi CHP seri okutenini. CHP yektiştik ez bavar dikim yektişt yani divaz sari çil sari daviye da hink akıl hat seri wan. Pir derbi mezin ji xwarin rastî Kemalista u em CHP tunza partiyek set saliye. Aya 1905 yılı Türkiye hükümdar bu. Levji şundacı tüm cana bu iktidar ama tüm şey muhalefetti. Evji ki şuar bunun Huncanın berbiya dehpanza roberi Cenab-ı Seroki CHP'ra mehbitini gidiyor. O brasti eskarım var bejim. Yani Kemal Kılıçdaroğlu şahsi xu az fena siyaset medeni nabinim. Yani ki nermuna wihe leberi hükmü wi kanı bir işi bikir ne kanı bir zarım. Mesela bir yekişti abori dibeje muvabıkın tişti bakliye eğer ki akıl dayvan en zarım ama şevrmen divanı bibejin danıştı çıkıvan muhakkakın Türk yani Cumhur İttifakı berasti talan kırın. Türkiye coğrafya Türkiye yani ben coğrafya Kürdistan'ı o Türkiye tabi Anadolu'ya coğrafya ki zengini berasti zuzu ne mümkün vaate kevitten gaseke aburi lebeli seroketi talan kırbuşun da millet divi talanı da perişan bu eğer ittifaka milli berasti ve talanı gibi bir sekinini Uyunki bakri bimeşini az bavardıkım dura düse sağda karı viş ravşa aburiya akhra ki baş bine leberi tüczanı huncuzanın ki ittifaka milli CHP tenini maalesef emgal bejin maalesef kavmöji işte iyi parti evji partiyaki milli partiyaki براستی امروزین MHP Türkiye kevnin varajı براستی fikri wan, akli wan, meşawan u zihni wan liser kuştuna insani liser emروزین net ki insanı bahtiyar bir insanı terbuku insanı huzur bininin tüm huzur sayı iyi partici avla MHP katiyayı fakat revşa ve fikr raman veji MHP kötü duyu. Evji bir seri
em bêjin CHP û İttifaka Millî ew jî maalesef em werbêjin ew jî qayyum bike. Tev kanib meşini kanib meşini çawa meşinin dikin Serokkomarê Türkiye ne tekin Serokkomarê teyinini dikin em bêjin parlamento tekin devlet parlamento yani meclisa Türkiye'nin destradar bu kanunu çıkı Türkiye jüye derkeve yani Serokkomar ve ben totaliter ne be mümkün bir meşini ama tüye sarab meşini ev jireke ne xarabı başı yani herkes ira başı insan Türkiye kişi ira başı Kurdlar acı başı çünkü Revşa Cumhur İttifakı yani İttifaka Cumhuriyeti ne mümkünü millet ra fayda kuçeye ki boğazı çeye nahvazı ne mümkünü CHP kanı gerçekini gerçeki emi bibinin lebele ana mesela bir kek Mehmet dvên haberê de ez xwazim pirsek ji cenabê te pirsim. Hefta berê mîvanê me hebûn û ew jî li zîndana Amedê mabûn. Me bi wan re jî bernamek li dar xist. Wê bernamê de Rêzdar Kiliçdaroglu bi girtiyên wê demê li zîndana Amedê de mabûn peyivî bûn. Wexta peyivî bûn kelogirî bû. Yani tiştê werdigotin. Niha ez xwazim pirsa xwe bînim gawa di cenabê te got Kiliçdaroglu cudayî kare nikare lê wek mirov ji şîrovê te tiştekî erînî derxîn û bêjin niha wexta hat dîtamê cenabê te got hat bi me re hevdîtinê kir. Wexta we hevdîtin kir duê hevdîtina we de baro hebû dezgehên nûnerên dezgehên sivîl hebûn saziyên hebû we bi hev re wer hevdîtinekî kir. Gelo bi vê hişmendiya CHP li gorî cenabê te CHP kane guhertina bike ya jî CHP kare pirsên esasî ya bingehîn ji aboriyê bigire her azadiyê ji azadiyê bigire her pirsa Kurdî û tiştê ku hûn bi hev re peyivîn bawer dikim ew civîna we jî ji çepemeniyê girtî bû. Tu karî hin tişta bêjî wexta tu dipeyivî mirov hin tişta wekî wek evekî pozitif digire. Ev tiş miştê wer hûn peyivîn gelo. Emrû rûjî peyivîn em duê civînê de ji peyivîn. Rastî adîtina min wayê ez naxwazim wa çî bikim leberê belkî yek tişt ne bi dilê me be. Yek tişt ne bi dilê Kurda be lêberê ji îro çêtir be. Mesela peyva xwe de ji got dûra jî min tek tê jê got min got yarê Kurd ne mümkün hêdî vê tiştê hatî serê xwe ji bîra bike û neve bê wele em jî di vê milletî de fer dikin em jî aliyê Tirkiye em çîkin em tişkî naxwazin yani hûn zanin va milleta bêzim ew ê zimanê xwe bixwaze û heqê mafê mirovayê bixwaze mafê milletê bixwaze çünkü milletkî Kurdin milletkî derûdorê besere çerperçeyî bûnin birayê wî li derve henin li Îranê henin li Başûr henin li Rojava henin yani hûn jî zanin millet ne em bibên şahsî ku deh şahsı tişta bîne yani milletê Türkiye Kurdê Türkiye dora 20 milyon millet heye wî got em viya zanin em ê biratiyekê em bibêjin fenev em ê bikar bînin lêberê ez bawer dikim hekî hukmî wî bike hukmî wî jî tabi hûn zanin CHP bi serê xwe tenê ne mümkün ama min goya CHP em bê İttifaka Millî işte ortağı vekinin İyi Parti'nin sanki partiye dinanın bana rebedini nedeni ne mümkün rebediz zoru lebele mesela insan efendim bir vejin Ali Naviçi Dava Partisi Seroke Dava Partiye mesela o Seroke ve rastı yek işte baş veje ha fakat Kurda siyaset vana pir işte baş biz değil lebele ev işte baş duraj merabuye xarabi Taybet koten Diyarbakır keko nefsa ko ev siyasetmedar den Diyarbakır. Ko siyasetmedar den Diyarbakır işte hoş dibêjin. Erê lêberê durajî ji bîra dikir îja wat tişta ji me dibe baro dibe serevde.
Maalesef var. Lebeli ditina yani min var yani ezgarım var bejim. Yani Kemal Kılıçdaroğlu Bey ben biraz pürtiş diye zannet geçer gibi hükmü bir gene gene zannet. Lebeli hükmü bir ki belki fenomene ki belki fena bir bejin siyasetvanı Kürt'ne ki lebeli işte baş ve şey bebe. A başı çiğ mesela millet Kürt bir nabi oku u bir siyasete oku kanı siyasete beke u bir zaman oku kanı peyde beke. Mesela hun çıma nabi başur hun derinten hun alverişi veradıkken ticaret edikken hun diben Kuzey Irak bir camici gol toprak civine de go em hedi bibejin Kürdistan bölge go meziyaret avruji meziyaret şirketi lebele em viyana khazım bibejin perçebuni sabat Türkiye perçebuni lebele yekbuna Türkiye em bin navi bekar binin evji tişki başı adı da got ya jimlet Türkiye gişira yani çuyuna Cumhur çetir Cumhur her roki peşde her Türkiye ve nefes gibi rastı o Kürtçe nefes gibi çünkü anha huncuzanın Cumhur bir seri hutene anha Cumhur ittifakavi mesela Kürda Şurak'ın siyasetlik Şurak'ın bahane serviyal millette işte terör evalıkın emni Kürda evalıkın emni Rojava evalıkın emni nizar çiğ içerdikin liser ki liser millet duhazı iktidara kubu meşinin lebeli nameşi millet cizanı hidi nameşi millet cizanı hidi levi varida devi coğrafyada Kürdenin u Kürtçe millet ki net Türk'ün millet ki dinin u bir sene hoca kanın jiyana kubu meşinin az bağırdıkım siyaseti Türkiye hedi ve evya bibinin inşallah emej bibinin emitev güzel gün. بله سپاس کرم کاکک سراج نها كيك محمد وقت بحثا اوي كر وك مروف خود خشونا اوي وك هالبجيركي مروف بيجا نها از وكي كردكي مخالف بم از البروجي وان ميزكم يعني البروجا افشش بارتيا ميزكم لی وقتا مروف لپروژاوان میزد که دوی پروژاوان ده مروف تشتکی کنکرت یا بر بچافجی نابینه از قناتا من او هفدیتن یا جی اف شش پارتی یا جی سروکی جهپی دبی سیاسته کی ورد ماشین دبی هی کردی مجبورن او رای خود بدن ما و کردجی با اوای کی ارنی لبی اوی میزد که بقناعة من اواد بي كرت اولي بوزيسيون اخوا خرط بكن وقتا كرت بوزيسيون اخوا خرط لكن بياجي ايدن چيتره بو او سياست قزنجا ملت كجي تيدتوني او بيچي غارانتيا يتوني او جي او وره قالو دوي هرديتنا ويا برزدار قلشدار اغليره وقد مثلا ببن تشتي بنجهين زماني كردي بب زماني فرمي وياجي زماني كردي بب زماني پروردهی قواعد جناب بحث دواي كر gelecek partisi كر evanaji mesela دوی مسئله ده پر پوزيتيفن او قدخين سر هن مافين كردا و مغزابون ده بجيوار افتشتانهم بيبين كيك مهمت Em peyvin yani ek em dosyada civile bun varajı persin em peyvin jî cavêjî got zamanê Kurdî heye û zamanê Kurdî zamanı ki bi rastî jî kevne lebele em nerhemberê zamanê Kurdîn lebele em bibên zamanekî fermî înkî viya zehmet wê heye xebat wê lazim e em ê bixebitin em ê tev çêkin mesela havale mene çiki hes Kürdi wan got biraz zamanı Kürdi bir zamanı ki fermi ve bir zamanı ki işte bejin Dibistana bir zamanı ki çik ve
از نلهم برم جامر گو از نلهم برم اون اگر امورن چیکی ام بیام تف گو مجی مبون قبول کردن بوتا بر جوینامه او قبول کردن گو متف خبردان دایه اگر او که ام ببین اقتدار ام وی مسئله تف بشورینه و ام تف جیت آوا بکن tabi bekene ki emniz var mu ya Kürt jibi abi da pır terin siyaset vana pır söz daime u söz akvari em yazanın leberi ak ezva kan wabejim biray delal no AK Parti bi xutab seri xubu mugot ya yek tişte başkır Amerikanı bu tevala AK Parti CHP de kat çetire rastı leberi Anoha AK Parti yani AK Parti'ye beri tüneyi. Keti bin tesira Devlet Bahçeli u keti bin tesira MHP. Anoha AK Parti embejin MHP'yi. Yani Kürtçi bir seri yok tane bir taneji ne kadar meşini ziyade meci Brasli emperen perşenin huncanın işte HDP anoha benavi Kürt'a güya meşini ama emvar bejin Türkiye'de bir partiye Türkiye'nin tek Kürdistan'ı cami revan ve ittifaka Kürdistan'ı çekiliyor. Yani ki bu ittifak varış tüneyi, ittifak varış nati avatın. HDP teneji Brasli Kürt'a temsil nakı. O HDP per carajı yek cana kala hakkı Kürt'daki lebele yek carajı hakkı Kürt'daki ne parası? Ha işte ve tengasi demek hendik da, demek nezik da yani em nabejin jiyanek per dumu direj Kürt'ara diye besi ne besi? Lebe Kürt nefes ki gene böyle. Milleti Türkiye nefes ki böyle yani Cumhur tabi be evet nefes ki böyle fakat bana mesela ebüjin jiyana merak kimdeki nakit kimdaki ve çare imkanı sa nefes ki böyle şunda meritsa kanı çıktı avabık bimeşini. Eğer Kürt nav kolay yakitiya kolay çekra dinav embin Bakur'da şu u dinav cihaneci yakitiya var yakba o Cumhur İttifakı bata berdege mebgeriya u Millet İttifakı bata berdesi mebgeriya. Fakat men şuva çelekir ki bu emperen perçebun şunlar şey ava ittifakana şey listereme evçi bükün ha tabi mesela Cumhur Emre Tayyip Erdoğan çen mekberi gut yani camiri Edirne ve hesap de camiri İmraliye çıma diye gut em kızanın siyasetçiliği zubuna camiri İmraliye yani helamını yani tabi ava kino bu şunda Kürdi falan muteveçer bakın yani emizanın ittifaka millici ne ittifakı empiyojin Kürdovari u dek hukuku nas bike emizanın lebeli savan nefes ki meri bire savan meri bin ki bire ve Cumhur İttifakı pahalı ve halas bire tu bağırım ki tişki baş belki ve gaveyin ki yaşamaya cuvarsileme Niha divê nabêrê de ez xwazim tiştekî bêjim kek Mihemed cenabê te di siyasetê de xwedî tecrübeyê di siyaseta sivîl ya legal tu nêz de dişopîne û bawer dikim ev nêzî çel salî zêdetir e tu di qada seha siyaseta legal dê deyî niha wexta mirov ew tecrüba te dibîne di siyasetê de hin tişt heye divê merî navê wî lê bike. Niha Kurda gelek dema wexta pêş ketine wekû Newroza Îsal Medî bi hişmendiyekî neteweyî bi hezaran bi sed hezaran însan derketin qadê bi seha legal Kurt gelek wara de bi ser ketin bi sedan şaredarî derbasî destê wan bû ew şaredariyên ku di destê Kurda de bû Kurd wê seha legal ya siyasî baş bi kar nanî mesela cenabê te erê dewlet çû ser Kurda dewlet qayûmê ew kir lê Kurda jî ew siyaseta hendekê ew siyaseta barîqatê ew siyaseta tund û tujî jî rê nedan ku siyaseta legal demokratîk xurtir bibe niha bîsek berê cenabê te tiştekî xweş ku
ev yê İmraliyê hesabê ji yê Edirnê bipirse proja ki devletê ye. Devlet vê meselê de stratejiyek ji xwe ava kiriye, dixwaze Kurda bera hev bide. Qesa min a bîstek berê gelo em yani Kurd divir de rola xwe çawa bilîzin. Cumhur, ittifaqa millî vê Kurd wek xwe bin, ji xwe re rêkî bibe. û tecrübê te ez dibêjim divê Kurd rêkî çawa hilbijêrin. Birayê delal qisaka Araba heye em bibîne Arabayê divê li hemberî birayê me ez li hemberî me pismamê me li berê em ez û birayê xwe û pismamê xwe em li hember dinyê yani li hember dinyê em niha em yekîtiya xwe çê nekin kes me çî nake niha ez karim wa bêjim tabii te goya ez nizam kî dest pê bikim yani mesela te cara ewlî te goya te qisatına ewlî tu şuna bêj bîram ke ez Serbijara çi ya siyaseta tund û tujî û rê neda siyaseta niha em bibêjin HDP parteke pirê wî Kurdînin bi rastî emega Kurda keda Kurda jî de pir bî sala em bibên li herêmê dora sed şeredarî qezeş dikirin Kurda jî destlan yani şî dikirin alîkarî dikirin lê berê tu cara va şeredariyê wan ji biratiyê re ji milletê xwe re nekirin ji partiyê re kirin ji siyasetê xwe re kirin ji siyaseta xwe re rastî xebitîn ev jî ya xeterek mezin bû niha em bibêjin şaredarî em bibên şaredarî Diyarbekirê em werbêje Amedê ya ji bo re xwedê yani hacet nakir tu her li der û dorê çî xizmet tel Amedê yê tu Amedê ji milletê Diyarbekirê milletê Amedê re tu xizmetê nekir şunda diyor çawa vî işî meşînin nemeşandin li Türkiye jî mesela yekîtiya Kurda biratiya Kurda hevaltiya hek û mafê heqê Kurda ne li berê yek tiştê em bibêjin ya tiştê de yani tiştkî em bibêjin ne yasayî ne asayî ne parêzin yani me şawan bi rastî bi Kurda pir Kurda pir pişt pê venekirin em karin wa bêjin mesela vê salê dawiyê da ittifaqa çêkir jî ittifaq ne ittifaq bû ne diyalog çêkirin ew jî pere perçe yani anha bi çawa çêkirin em nizanin çima çêkirin em nizanin lê berê yani Kurd siyaseta Kurda bi vî hawî nameş ez wa kanim bêjim vî hawî nameşê Kurd bi vî hawî jî HDP bi serê xwe jî Kurda temsîl nake Kurd jî anha bi vî hawî da ne mümkünü bi navê xwe tiştkî em bibêjin biguhere û li dunyê jî kanibe qebûl kirin bide zor e mesela em bibên başûr têkiliya wan xeterek mezin de dimeşînin haflê haqîs ez nabim kî lê berê em gizanin ki eger biratiyek çêkirana diyalog nexwe çêkirana mesela Rojava yani Rojava anha askerê Türkiye çûyî Rojava pirê wê ilhaq kirinin yani destlanı sevdiki hayakû meşin nizanin yani Türkiye Kurda siyasetek Kurduvarî nekirin em kanin siyasetek millî nekirin siyasetekî sema partiya xwe kirin sema serokê xwe kirin ew jî nemeşandin anha jî di nav xwe da jî ez bawer dikim ne pir yekîtiya wan pir tune ye min gotiya işte ew sê camêr herin hevû dijî qebûl nakin hayakû meşe ew jî nebeliyê hîviya me ew pir şer û şonî jî çê nebin di nav xwe da jî li hev bikin û bi miletê din re jî yani em bibêjin başûr re jî û bi rojhat re jî bi rastî Rojava re jî biratiyekî wa qewîm deynin û nihve dünya jî zarim bike Kurd bi hev re têkiliya wan heye û li hember dunyê çar pênc bira bi hev re yekin ya eger em kanin îspat bikin hûn bawer bikin dünyayê jî li me mêzekin em jî kanin fena miletê dunyê li der desthilat bin û kanin meşa xwe meşînin û kanin ji xwe re jî tişkî mezin çêkin Hanifî fermo Keko ez dixwazim carnê werim ser hatina Kılıçdaroğlu em zanin ku di nav axaftinên xwe da cenabê te got
ما تایبەت جی هەبرا خەبەردا یانی ji xeynî em bêjin wek fermî li dîtamê taybet jî me hevra xeberda wexta ku Kiliçdaroglu jî hat Diyarbekir em zanin got pirsa Kurd heye û pirsa Kurd em ê bi hev re çareser bikin. Îja gelo diwan xeberdanên wê taybet da we wek em bêjin enerjiyek pozîtîv jê girt ku Kiliçdaroglu û partiya xwe ku dibêjin yek dewlet yek millet yek alî yek netew ew ê dikaribin hin guhertinan ji bo milletê Kurd çêkin wek zimanê Kurdî bikin zimanê perwerdeyiyê bikin heta bikin zimanê fermî yan jî hebûna Kurda naz bikin tiştê wisa qet te ji wana wê enerjiyê hîs kir di ewkên xwî taybet Gêgedira ez karim wa bijim got ya tabii mecar ki vi camerîra berî jî mecar ki wexta ez bawer dikim 2009 şeşa cakê migoçayê serokê SSK bû min dîbû ve bu cara da min wî hevra xeberdan kiriye Kemal Bek melek xwendeyê ne nezane melek xwendeyê û rastî şitayî zanin lêberê min got ya hukmê wî nagiye her tiştî yani hukmê wî û hukmê partiyê nagiye di partiya wî de jî yek insanê hem zanin kir li hember vî îşî henin û ze ittifaqa wî jî ittifaqek ne ittifaqek em dibêjin di vê meselê de zanebû û em bibêjin piştavî bigire ya piştavî bernede tuneye lêberê şexsê wî wada tu vê de xeberdan dike divê heye mesela camera got ya navê te Kemal tu ji Dêrsimê çimatine got min li filan derê gotî ez Kemalê Dêrsimê me ez xwe înkar nakim ez xwe înkar nakim milletê Kurd jî heyez înkar nakim zimanê wî jî heyez înkar nakim ya dibêje lêberê min got ya yani iktidara wî sibe vê ittifaqê de Millî İttifaqê de çêke hukmê wî bigî negî em zanim hukmê wî di nav partiya wî de jî pir em bibêjin ne pir em bibêjin sağlam e min got ya mesela siyasetvanê Tirkiye pir cara li Diyarbekirê li Kurdistanê qisa wakirin mesela wêrê min dît em bibin 2005 da Mayîs 2005 Başbakanê Tirkiye wê gavê Tayyip Erdoğanê divê mesela Kurd heye û mesela min e ez vê meselê jî bi azadiyê û bi hak û hukukê bi adet ez ê çareser bikim yani viyak Tayyip Erdoğan li Diyarbekirê va xeberdan kiriye mesela em bibêjin wê gavê 2009 da Serokkomar Abdullah Gül divê mesela Kürda da mesela Kurdîtiyê da tiştê başê çê bibe tiştê başê çê bibe yani em hîvî nevê bi çê bibin û Abdullah jî dibe ki mesela ji em bibêjin bi qisa wan em webên tina qiseyê divê Kuzey Irak wê gavê Abdullah Gül dibe ki Kürdistan federe bölgesi yani vaksına hatunu gotin siyasetvanê Tirkiye vaksına gotinin lêberê qisa xundan jî ayrî em kes neketî li vî îşînin lêberê veya jî mesela va xeberdana jî wê civî de gotî mizekin va camerîna va gotin ama îro li wê qisa xwe xwedî derneketin hûn jî ez bawer dikim tabii ne gotu ez dixwazim ji wê pê jî siyasetvanê Tirkiye wada tê li Diyarbekirê qisakê dikin ji vê qisa xwe xwedî derkeve ji bîr neke camê ji got îşara em ji bîr nakin got em ji bîr nekin min got te got riya hak û hukukê adeletê li Diyarbekirê derbas dibe riya Diyarbekirê pir derê derbas dibin lêberê wata hûn tên Diyarbekirê vê qisê dikin vê xeberdanê dikin lütfen vê xeberdana xwe ji bîr nekin camê ji got em hûn bawer bikin min qisa kirî ez ji bîr nakim dikan îcazê em bê çi tam divir da ez ê tiştekî pirsim keko biya cenabê te ew ê Kılıçdaroğlu ittifaqa xwe a şeş partiyan ew ê bi ser kevin û gerko bi ser kevin yani ew ê bi ser kevin anna û gerko bi ser kevin ew ê dikaribin ji bo Kurdan cardin ez bipirsim ji bo Kurdan ew ê dikaribin çi gavan bavêjin yani bi hezrê we ew ê çi gavan bavêjin
mesela wê derheq zimanê Kurdî da wê çi tiştan az bikin. Ez dixwazim wisa noxta vuruş ji qewlî Tirkabat ew Kurdî. Yani ser bikevine ve em nizanin. Mijbira jî got. Yani wexta me tenê jî xeberdan kirin got ez bawer dikim az şexsê xwe nabêjim. Yani insanê em têkîla me heye li Türkiye Tayyip Erdoğan vê desthilatiyê bernade. Normal hilbijartinek normal çêbe ez bawer dikim wê bikeve. Yani Cumhurî Tevaqê bikeve. Leberê Tayyip Erdoğan hatî merhelek werkîno hêdî bernade. Yani dibe ya hêdî ar bera gemî Xudanê gemî şewtan dinin şûn da vegera wî tune ye. Tayyip Erdoğan vê hilbijartê da wê nediwe. Yani ya tişkî çêke nediwe. Dixwaz belkî şerkî cihanê çêkip belkî şerkî cilanê xwe ra çêkip belkî tişkî çêke derba merbakê çêke wî jî go nemimkune go wê mecburî bidin. Çünkü nikan bir o yüzden nikan meşinin bu yani anha rewşa Cumhur İttifakı ne mümkün bir Türkiye'de o be mesela o be şerru şonuk be wala be iktar wanda kir kerem kin huwa bu iktar ya ne de ve az bawarlakim wî jî go wê bide go dünya jî ya müsaade hedi piştavî kiye nizanim yani bawariye bir kera bawariye kendi zanım yani go bir de biraz az disajı edibejim şahsi edibejim Tayyip Erdoğan kolay ve Serv Cumhuriyeti teslimi muhalefete neke zor. Mesela Kurdadaşı Kemal Kılıçdaroğlu var seriye bir bejin emval bejin camir var seri de mesela Kurdada çareser bekineki mesela Kurdada çareser ne yapıyor? Leberiye gav mümkün bir abiyetin. Yani gavê piçûk. De gavê biçûk di jiyanê da jî nefes muya nefes girtinekê jî mümkün çêkirin bibe. Lêberê Kurd eger karib yekîtiya xwe çêke dengê xwe hîn li ser xwe dengî way em bibêjin makul. Ez nabêjim bi şer û şonuk û bi lêxistin û bi pêşnînê. Dengî wa makul li Tirkiye bi yekîtiya xwe çêke ava bike. Siyaseta Tirkiye dixwaze bira cumhur be, dixwaze bira ne cumhur be, dixwaze bira millî be ne millî be jî her siyasi parti ve Kurdara tekilak biçuk veya mezun ve çekin. Çünkü Kürt mugut ya li Türkiye sedi embejin yani biz Kürt insanların uğurya ilo Kürt hamiji birası bir Kürtüya koyduğu bavarın. Ha mesela Nevruz'a embejin Ahmet Undivejin ilo tenine insanlara bir salı, de salı Kürt bizza vuzyeş demeşin Nevruz'u. تو باور بکن سبا خاطره متننه سبا خاطره HDP و سبا که HDP ننه Kürt yani zanı Kürtüya xuzanı lebeni bir siyaset akıyın siyaset bir milli abanek. Ben. Maalesef siyaseti her şey birçokun bersiv nadın daxwazan bile. An hamezin de HDP'ci muğdiya nav bersiva milleti Kürt. Naha kek Mehmet. Gelek spas. Belki kek Sirac Keremke. Kek Mehmet yani naha em zanın HDP xu tarif dik tarifa HDP jî HDP dibe ez partiyekî Tirkiyeyî me. Cenabê te tiştê erênî ji bo Kemal Kılıçdaroğlu got wek îtibakî ew ê dayî. Lê qenaeta min divê Kürt yani ji bo me Tifaka Cumhur jî Tifaka Millî jî her du jî berdewamiya siyaseta dewleta Tirkiye ya 3 saliya dagirkeriyê didomîne. Lê cenabê te davade tiştekî xweş got aliyê Kurda eger yekîtiya xwe ava bikin ew ê ganibin gelek tişta bigerîn. Gelo cenabê te bi hewqa bi tecrübe Kurd karin ew aliyê Kurdî ewlî nav xwe de divê werin cem hev û karibin biçin bi wan re rûnin tu wek kesayetekî keda te divê ew de divê aliyê Kurda hûn mesela bibin wek dîtam wek hewldanê din heye û nikanin bangekî ji aliyê Kurdar bikin û bêjin werin em bi hev re bibin wek terefek
ادی کلشتاروغلی دبی اسم دیاربکر دبی اف برساهیه امی بهبره چاره سر بکن گواده تبحثا طایب اردوغان و اف برساهیه ازی بخواه چاره سر عبدالله گلور دبی لی دبی کرد ادی به طالب خواه بچه بوان رون بیجن که ولا ام آلیه کردات تشتی معقول ام سه تشتو خوازن هون وانا د ماگزاگونا خود بجی بکن امی پشگیریا و بکن بوی طالبی کرد خبر خستن بکن و بچم بوان رونن اوه هیم باشتر به و لوجدی روله کی مزند که به سر اسایتین وک جنابیته و سازین سیویل دزگین دموکراتیک کسایت بارو دوی یعنی هون آلیه کرده خبر خستن بکن تی چه بیجی کک ممد؟ نه برای دراز کن بتکا که tam ki em bibin xebata dît habe me 2 sale me siyaseta Türkiye mesela siyaseta em bibêjin Temel Karamollaoğlu efendim Başbakanı Kevin Davutoğlu Ali Babacan Mithat Sancar me bu var jî xeberdan kiriye چند جاره به خبردان کردی دو راجع به کمال کشور به خبردان کردی به وارم که تک تک خبردان به خبردان گوتنا مجی ابو مثلا کرده هی هونجی گلزار به کرد دوی مسئله دا خودی معفو چیکن معفو کرداجی 100 ساله وندای و کدی بیا قبول نکن امجی قبول نکن کدی قبول نکن هون دوی مثلا چی بیشن براستی مثلا وقتا ام بیشن داوطلو اولی یک تişte var ne çıkırdura یک تişte baş gotun mesela Ali Babacan du haberdan mevşunda tişte pir baş gotun az bir kan beşim yani tiş tesire mehi mesela haberdan men daveda bir seroki hep seroki bir HDP Mithat Sancar'a me haberdan da got geli hoca تدبي كردستان اتفاق ما با اتفاق ولا كردستانية شو بيبي ديالوج بيبي ديالوج أنا بيجي مرة ديالوج نورمال أحمد ومحمد شو ديالوج شيء نورمال بيا اتفاق غير اتفاق وكردان اتفاق وكردان اتفاق شيء نكليه والسين شاب جاميراني من باخو ونما اتفاق شيء بيا لا اتفاق بيا اتفاق ننا بيبي تشكي شو قابل نافك لكن بيا جي تشيننا يعني بيا من الجماعات يقولي نها براو دنا ماذا شيء أمنا يكن mesela bir avluha hiç insan yemena havalı mene peseki u paki u tevgeri tıkabitin rastlı tıkabitin müşvaraj bu muhavalı çıma hun ban mesela hak parçma tüneyi yani bir azlabijin insan dibejin madem ben Kürdistan'ı ittifak Kürdistan yekitiye kurdayacak ve avuli göre emdinden kudayacak ben nuhatu mala kuda tu biri xo u de babi xunel hebben tu jiran xo te hun kan bi az jiran xo hebben em bu xo gele yekitiya xo şekin no hun çerdikin en zar mesela ki hanifil vedere yazbiya bejan no hun çerdikin bakın em beje xenci HDP ve parti dina yekitiya xo şekin كاكو دور ولا سرمن از مساله وكم لا هم perçeven insan demek ki çima falan kestuney yani yaş merak yemasiye az var sav gel bejan pecaneme değişe yekitiya mehaba mesela bir bejun hak paru PSK u paku edina bek bana tu bavar bikra Amerika'yı bu ta hinki dinaj bu ta la bana çıkar iyi az la hun ne yakın tu ne yakın mesela ambiyojun çarper medyaya ambiyojun ne yakın lebeli hink insan ne yapasın va ittifaka meçhebe hink insan de ne yapmadan yapasın yani işte rahni milvananın o Amerika camiyeyi niyetayı xarabe avliyet ayrıye ama dibe ez başım ez duazım lebeli nay gaf gela beşi ev xarabe ağaç desteme çiti desteme tişnay Na kek Mehmet estek evin nabere na cenab-ı tek bahsa se qoli kire u ya pake PSK tevgere li ev qasi ku ezanım bangi haq pare kirin gotun hunji werin tevi ezanım nabim ez nabim revşik xarabe nabim meşik xarabe meşik baş
براستی هیجانک باش لبری تونه insan dibe ya çima tüneyi ne orayı yani dolayısıyla gene em giş em çer bikin em seni hobiş girişi em gene bana bir yakın ne var seni ne bişkin ne lazım سامج علی اوه بو مگو یعنی وک تدی جناب اتل دیاربکر دمینه و دیاربکر ناوندا سیاستی gelek gavadır mı go gelek sazi gelek kesayet baro aliye Kurda aliye Kurdistani aliş Kurdar statü duhaze bangeki ferever kirin o tede hak pare hebe pak hebe peseke hebe edina hebe gitti de verin dem hep bi şerteki ku naha anka dve meri nave HDP jî lê bike HDP de ittifaqa de taktikek wane ye nêzî partiyekî Kurda dibîne pênc kes li tuneyê dibe wer ez milletvekiliyekî bidim te wî digir milletvekilî dev ji da û doza xwe ya neteweyî berdide derê dibe milletvekilî der dibe belediye başkanî niha ev tişt ne rast lê hûn bangekî ku li ser esasên nîrxên neteweyî û hemû rewşenbîr û dezgehên demokratîk û ev partiyana jî tê de werin cem hev wek dîta me ya jî wek ev ê din bangekî giştî bikin ev ê hîn baştir nebike Mihemed kek hocam li ser navê dîta me em nakin lê berê 2017 da em çend dost û hevalê me bangek wak çêkir me bang wê gavê ban pakê bû PSK bû Hakpar bû Azadî bû em vê QDP te bû QDP Bakur bû me van va camerîna kirin me xeberdar naxwe me got hevan no hûn ge eyn tişta diparêzin bi yek bin ji wera vêya tişkî siyasî de jî îhtimalek mezin heye însan bêbawe ittifaq hebî jî mümkün sübe AK Parti jî mesela ban ve bike MHP jî HDP jî ban veke partîna ban veke camerîkî got tu anha got navê HDP derbas bi gwedra hûnanin eder hûnan wî camerî sê me derbas nebû çû bi HDP ra ittifaq çêkir niha geko însanê merî pê bawer nebe tu heya ku meşînê yani me Kurda yani siyasetanê me em bibêjin êdivê em siyasetan bi rastî baweriya wan çıkar sıkıntıyı. Niha bi navê xwe ez karim bibêjim. Bi navê xwe fena cenabê fena te û hinka dost û hevalê dina em karim bankin. Lê berê em dihere seva dibik sanki em seva xwe çûnin. Wallahi em seva xwe nayên. Em dixwazin hûn bi yek bin em jî bi web serbilind bin. Em bi lawera serfirazin dostê me ne yekin û em bê milletiyên bêvanan dostê me ne. Lê berê însanê me maalesef em werbêjin na kek me çikên zanin ez dixwazim ez zanim xebata kek Henîfî jî û a belkî tu derveyê cenabê te jî û vê xebata dijî ez nabêm xebatî biçûkînê lê berê xebata xwe çer dikin bikin yekîtiya xwe çêkin kek Henîfî tu em bidin te em ji xwe hêdiyê tên dawiya bernama xwe lê vê meselê ez dixwazim ji ber ku bû di cara sê cara kek Mihemed behsa navê min jî kir behsa Hakparê kir û filan ez dixwazim di wî warî da hinkî dijî em li serê biaxivin niha wek ku cenabê te behs kir di tifaqên sereke ên Tirkiye hene ku dibêjin yek millet yek dewlet yek al yek nete û filan û HDP û di sê partiyên ku navê Kurdistanî tevdigerin wek Partiya Komünîstên Kurdistan PDK te û PDK Bakur ew jî dixwazin hê wek tifaq goya tifaqa Kurdistanî danîne lê ez tiştek ji wî fehm nakim partiyek Tirkiyeyî çawa serkêşiya tifaqa Kurdistanî dike ez tiştek ji wî fehm nakim ew hevalê ku bi wî rengî tevdigerin bi rastî gere raya giştî agahdar bikin partiyek Tirkiyeyî yani sibê em bi CHP ra herin bêjin em tifaqa Kurdistanî datînin çawa ye îcar dixwazin tifaqe bi çepê Tirkan jî têkin nava xwe o tifaqek bi navê demokrasiyê ava bikin demokrasî îtifaqî hinek navê sol îtifaq demokrasî îtifaqî hinek nav li piyasê digerin
وەک جەنابێ وەژی باس کرد پاک پەسەکە و تەبگەر ئەو جی دەبێژن نەکۆ ئەم تفاقە مەزن و کۆ ئەم بێژن ئەمێ کوردستانی ئاوا بکن و فلان نا ئەم لەسەر هەنێک خواستەکەن لایت یعنی خواستەکەن کوردا ئێ لایت ئێ هەری نزم یعنی برا نابێ me di makazogena xda derbas bikin bêjin li Tirkiye Kurd hene û welatekî wan jî heye o zimanekî wan jî heye o zimanê me jî bikin zimanê fermî û zimanê perwerdeyê û ew ji qewlî Tirkava Awropa Birlîği yerel yönetimler özellik şartê yani prensîbên Yekîtiya Awropa ên herêmî ên rêveberiyên herêmî li ser xwestekê bi vî rengî pir hûrik navê bajar û gunda ku hatiye guhertin cardinê navê wanê resen ê Kurdî bên dayîn sîstema qorûcitiyê bê rakirin û her wekî din yanî merid dikare lê zêde bike wisa jî dibêjin ji xwe yanî wexta ku ez bi xwe jî mesela ez bi xwe çûm heq parê li ser navê wan her sê grûpa yek jê jî ez bûm wek şandekê em çûn me got ev reşnivîs e hûn dikarin hinka ji van derxin hinka zêde bikin em ê rûnên şiklê dawî bidinêyê û em ê derin qarşî raya giştî em ê bêjin em me blokekî Kurda ava kir me aliyekî Kurda ava kir me malekî Kurda ava kir her çi ve navê wî me tifaqekî Kurda ya Kurdistanî ava kir her çi ve û em bi wan ra danûstandinan deynin em ewilê bi HDP û Xudapare ra danûstandinan deynin her du jî divên em Partiya Tirkiyeyê biraqe em dîsa ji ber ku hilbijêrên wana tev Kurdin ê ku dengê xwe didin wana em ewlê bi wan ra rûnên ka em bi wan em dikarin înca bi hev ra çi bikin û çi nekin û piştre em dikarin bi wan partiyên Tirkiyeyê ra ew ê her du tifaqên sereke jî em bi wan ra dikarin danûstandinan bikin ji bo mafê milletê Kurd ê lezgîn ê acîl divî warî da gelo cenabê we divê em çi bikin yanî nizanim em hatine me mirecaetê saziyên sivîl kir em çûn me wan partiyên ku vêga navê wan derbas bû Partiya Komünîst û PDK û PDKT û PDK Bakur û Haqpar û me teva ziyaret kir piya me wan a jî ziyaret kir îcar divê em çi bikin divê saziyê sivîl çi bikin partî çi bikin em bi çi awayî bibin terefekî em bibin terefekî em ê bi ser kevin anna ez dixwazim fikrê we cardinê bikim Kêkocan ez xewata we biçûk nabînim zin her yanlış fam nekin ez xewata we biçûk nabînim her min xebitin xebitin ez dibînim em dixebitin lêverê dilê me şewita dilê me dibêjin em dibên ki yani Kürt ez Ahmet Qahrî mi çi mazî ya Qahra me ayrî şexsî ez dîsarim hevaltiya wî partiyê bikim dostane wî bikim çünkü em aynı tiştan bêjin tiştê gotinê me û daxwaza me fena hebe em çima hev dûrin em çi hev peremperçe ez wî bêjim yaza xebata ez hem xebata we heye xebata we heye xebata we jî xebatik em rastî jî pir bi qîmet û pir bi rûyî jî ez nabêjim lêberê dilê me dişewitî diye em dibêjin yani çima mesela partîdina tune bin çima hevalê me ji me qetiyan çûn derê dina bi navê xwe bi navê şerî çûn partiya ittifaq çêkirin bû navê jî bû Kurdistanê ittifaq yani tiştê wa kino gerek Kürt ji nav xwe dî babêje em li ser şansê xwe cenabê Oktayê ne bi navê Kurdîtiyekî bixebitin ez viya ji cenabê we re nabêjim ji însanê dina hevî min got ya camê ji min re bêkin navê HDP derbas belber rûnanin sê meclîsê çû bi HDP re ittifaq beniye peki ew ava çaw be niha talî vê meselê em kutu bir bikin ne meseleyi lêberê biraw Kürt tabii dina Kurda yekîtî hebe dostê Kurdanê wê hebe hevalbendê wênê hebe yani cenabê mesela bêjin ji Tirka jî ji milletê dina jî dostê me nê hebin hevalê me nê hebin û ittifaqê me nê hebin mümkün ittifaq çêbin çima çê nebin ittifaq çêbin feqet ewrê em di nav Kurda yek bin em di nav Kurda diyaloga me hebûna me şer û şûnekê me tune be wê çaxê diyalog ittifaqê dina jî qolayê Merîkanî bi her kesî re xeberdan bikin niha mesela niha li başûr mêzekê
tek uşuna rahmetli Mustafa Barzani çend sala ajotiye ve vakti şerri embejin seri Saddam ji qara Saddam ji de Saddam Rabian'ın şunun bavi jera devam kiri. Euro wana dost evinin. Euro tisal Irak'e peze parlamento çedin. Hinki dost evine kem, dost bavi evine kem. Zey khoyder kevin. Bien normal le dünya ji de dost Kurdahanın. Mesela Kürt dünya ji be dost naminim. Kürt bir seri onu kan dünya geçer. Avabke. Kürt bir dostaniye kan dünya ki avabke. U mavi kuvvetli kubisine. Yani ama evvel dinler kadar gerek ihtiyacı. Ya yektiğini bir şey. Mesela çıkan paket hayya dibece. Hunne bu yekşi diyaloğa beraber. Biraz dostane ve bes biraz cumhuriyete metune. Mesela evvel bes biraz cumhuriyete metune. Jehlekerim dibe hevam lo net heval hep bir şey. Biraz cumhuriyete metune. Her hangi diyaloğa ve ya. Hun şunun bir şahs kira İstanbul'e yek tekrar ittifak edatını şahs edatını hun bir Kürt mesela ben bileceğim partiye Kürtler ittifak eden aynı. كيف محمد تشتغل باشي أمرن سر قابل كونكريت قناعت من كسایت نوکیتا یا جی ام ببینت جنابه تا گودی تام نکارویاوی بکلی کسایت نوکی جنابه تا آماده می کاره بانگه کی بکه و براسیجی امتحانا کردا به تاریخ رهیه لدنیه لروجلاتا ناوین گلک بیارن گرینگ دقومن و ترکی جی ورهیه دوی عالی کردا لباکور کردستان خبر خستن بخکن و به بگاوکی نو به هیویکی نو درکبن پیشبری گل اف سالا پیش ما سالا کی پر گرینگه و لورجی ارکک دکوه سر ملی جنابه و اون اینسیاتیفه کی ور بگرن به او دزگین سیویل دموکراتیک اون بانگه کی ور بکن او آلین کنای جم هفجی اون کانن و میسیونه بگرن بیا مرجویه او ام هدی هاتن تالیا برنامه gerek spazmalama yani acı fikirmek juvarnet ne juda hiç fena var fikrim biz desemi çuvar şahsi mes kalım çibikim lebere huncu zanı ki Kürt hakikaten bir öyle dünya kişi tifak tünebi hevalti dostani tünebi işte avan abi bir o mezeki Rusya Ukrayna Rusya yani Ukrayna aslında parek nanıcı Rusya'ya lebele ittifak evi yani piştavi em NATO em Amerika'yı leber hududu. No Kürtçi bir hutayı nikatış ki avabıke. Kürt bir dosya kura, bir havale kura, bir ittifak kura, bu dosya kura dünya yani bir dünya yani bu aracı ittifak hep ki Kürt kana hakkı kubisine. Euro şerri de rojada navinde şerki grane urasi devletin mesinjti hemen hem İran'ı, Türkiye'yi, Irak'ı, Kürtçi hem perçenin hem destilatının hem uduna kulaşı yekitiyavatune ve sedu sal gibi ve halime ve halabe emş bir hali gere pabben ve hali di mehak nekri jmera uczare mera jutune mera veya ne hakimeyi ezkanım vabejim bir çi hayu bir ittifak bir çi lazımı gelemeli fedakare ki bike ittifak ki u diyalog ki başçı ki drav kıda ki ya ava bike ya serselemeyi em bibejin dosyemeyi havalemeyi u cumara brumetik mezinci bavardık mişar roki ve ava be meji bibinin marava ava sağ Kek Mehmet gelek spas kim me vakte ki per xoş bi cenabê te derbas kir gelek tişt cenabê te fêr bûn kek henefî tê çi bêje gotinê Vallahi ez dikarim biya bêjim kek me heme tiştê balkêş anî ziman di dawiya xeberdanên xwe de behsa yekrêziya nava Kurda kir û divê ku Kurd eولê yekrêziya mala xwe ava bikin û dûra jî li derva li cîhanê li dinyayê li Tirkiyê li metropolê Tirkiyê dostan ji xwe re çêkin ev
bangek girîng bû ez gelek spas dikim ji cenabê Kek Mehemera ez nizanim tiştekî ku vêgavê hatve bîra wî û bi ser deynê gotin ve herhal em tên dawiya bernama xwe Kek Sîrac kerem Kek Sîrac. Kek Mehmet tiştê teşbîr kirî tiştê dixwaze lê zêde bike hebe Na bravo tiştê ez bibêjin na ez bawer dikim dünya wê wa nemeşe. Îro bi kelucankê em dibêjin rastî dilê me jî dişewite lêberê dünya wa nemeşe. Kurd ez bawer dikim rokê wê heqê xwe bigiribe û bi zimankî baş û bê şer û bê çîjî wê heqê xwe bistîne. Ne mümkün e dünya wa bimeşe. Lêberê illa yekîtiya Kurda çêbe hin kolayî hin rahatê hin berfirê wê çêbe. û ez dixwazim em tev em bibînin nebînin nizanim lêberê di dilê her Kurdî da Kurdistanek serfireyê û berfireyê û yekîtiyayê û Kurdistanek mesin jî heye lêberê ew dilê me daye lêberê Kurd em hêdî erê çika me dayê lêberê Kurd ewrî jî migot ya yekîtiya xwe û çika xwe haq û mafê xwe li devletê tê de mesela İranê İranê Tirkiye jî li Başûr jî li Bakur jî li Rojava jî bi milletê heva dostê xwe ra jî yekîtiyekê çêke û rastî jî biratiyekê çêke mafê wan fena hebe çima wê çêne ve divê Merîkanê Başûr bi Arabara û Bakur jî bi Tirkiye ra jî Merîkanê biratiyekê xweş be ama fena heb ama biratiyekê fena heb ne biratiyekê çûkû mezindê ne biratiyekê fena heb çêba em gişê pê serfirazbûran pê kêfxweş bana û em dixwazin rokî wa em nebînin jî zarê me bînin torê me bînin gelek sabz herêmê Kek Sîrac ez dikarim di gotina xatir bixwazim ji ber ku Kek Mehmet Vural serokê dîtamê berpirsiyarê dîtamê mêvanê me bû em ez spasiya xwe û hevkarê xwe pêşkêşî dikim cardinê û ji bo ku temaşevanên hêja heta nîvê saetê li me guhdarî kirin mala wan ava ve û ji hevalên rejiyê re jî spas bibînin di xêr û xweşiyê de heta bernamekî din hêviya ku em hevdû bibînin. Temaşevanên hêja me bi serokê dîtamê Rêzdar Mehmet Ural sohbetekî berhemdar derbas kir em gelek tişt jê fêr bûn heta bernamakî din heta carekî din bibînin di xêr û xweşiyê de roj baş. Roj baş. Sağ ol gelek spas.